لله رب العالمين وصلى الله على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan gunê me gişkan hene û em dixwazin jî hinek emel, kar, îbadet em bikin ku Xwedê Teala pê gunê me af bike gelê misilmanan. Çi emel ku em bikin Xwedê Teala gunê me af dike. Kêmayê me af dike. Gav gunê me kirî ji me re af ke. Çi emel e gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, Innel hesenat yuzhibne seyyiat zalike zikra lizzakirîn. Rindî nerindiyan pûzmîş dike. Î dixwaze gunê bîrê xwe, î dixwaze zanibe, î dixwaze gunê xwe af bibin. Em bibîsin hedîsê Pêxember eleyhî selatu weselam ku çi emele hene ku em bikin pê gunê me af bibe gelê misilmanan. Va hedîsana em guhdarî kin, va emelan em zanibin û wa emelana bikin pê gunê me af bibe gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam sehabî dê kunne eshabu zunûbi wel xetaya. Em gişkî Xwedê gunan û em dixwazin gunê me af bê gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam cem sehabîyanê rûniştî bû. Got, Ela edullukum ala ma yemhu Allahu bihil xetaya we yerfe'u bihid derecat. Pêxember eleyhî selatu weselam cem sehabîyanê rûniştî bû. Got, Ez we re bêjim çi emelê hûn bikin, mertebê we, derecê we hûn cem Xwedê Teala bilind dibin û gunê we jî af dibin. Qalû bela ya Resûlallah. Got, Erê ya Resûlallah, me re bêje em hez dikin, em gişkî hez dikin, gunê me af bin, derecê me û mertebê me li cem Xwedê Teala rabe. Pêxember eleyhî selatu weselam ve sê emelana wan re gotin. Got çi ye? Îsbâgul wudûi alel mekârih ve kithretil xuta ilel mesacid ve intizarus salati ba'des salah. Va sê emela wan re. Emela yekê ku îsbâgul wudûi alel mekârih ey desmî hînî wext wext zemanê nimê da hilînî. Ew sirê dinê qerra me bi wê avê qerimî, ew wê sibê zû rabî desmiyaka xwe hilînî. Vaya gunê te af dike. Pêxember aleyhî selatu weselam dê her ku te desmî hilanî, te serçavê xwe şûşt, te destê xwe şûşt, gunê te giş giş te diweşin. Heta ku ew ê di bin dirnaxê te de çi hebû gunê te gişkî af dibin, va bes ecrî desmê gelê misilmanan. Va bes ecrî thewabê desmê ino gunê te af dibin. Çavî te li çi nihêrî af dibe, devî te çi şûr kirî af dibe di heqê Xwedê Tealan de gunak. Va gelê misilmanan. Îsbâgul wudû alel mekârih, Zemanê nimê de, wextê nimê de, wext wext destpê hîne, pê gunê te af bibin. Em gişkê Xwedê gunan in gelê misilmanan. Nimî ew destmî selaha însanî mu'min e. Du mî bi destmê be. Heta berî rakevî destmêka xwe hîne, Pêxember aleyhî selatu weselam dibê însan bi destmê rakeve. Melaîka ki li ber serê wî dibê Ya Rabbî gunê wî af bike heta tu ji xew rabî. Va ecrê desmê ye gelê misilman. Li îbadetê ku însan bike ecrê xwe çiqas e. Emela di diya ku Xwedê Teala gunê însên af dike ê yekê me got desmê hînî wext wext zemanê nimê re ê di diya dibê kithretul xuta ilel mesacid wextê ku însan dare cimatê. Nimî cimatê, camî, malê Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Men geda ilel mescidi ew rah, e'eddallahu lehu fil cenneti nuzulen kullema geda ew rah. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, her ku însanek darê camî û tê, zemanê nimê de, sibê ye, esr e, nîvro ye, muxrib e, yasyan e, Zemanê we de tu darî û tey, darî û tey, her ku darî û tey Xwedê Teala sifra ke, ji te re hazlemiş dike, hazir dike. Di cennetê de wextê te herî cenneta Rebbil Alemîn kevî. Bi însanî ku mîvanek tê malê te, tu çi hebê li ber datînî? Ve ne ti ornege ku em bidin, mîsaleke ne layîqe li heqê Xwedê Teala bes însan pê fehm bike. Însanekî rind ku tê cem te, çi şebabet li ber datinî? Sifrake şebab pêşber we fedî nekî. Xwedê Teala dibî î herê camiyê Xwedê Teala li werê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Xwedê sifrake jê re hazir dike her ku daring tê. Pênc wextan pênc sifran ji te re hazir dike. Heta ku tu darî cumatê têy, Xwedê Teala rê qiyametê cennetê de ji te re hazir kiriye. Pêxember aleyhî selatu weselam hedîseke dê, Webeşşiril meşşaîne fi'z-zulemi ilel-mesacidi bin-nûri tami yewmel-qiyame. Mizgînê wa însana de, ew ê şevê reş de têne camê. Nûrekê Xwedê Teala dide wan erdê Erasatê milet dijî ecêmayî dinê gelê misilmanan. Va gişkî fedlê nimî, fedlê desmî, fedlî ku însan herê cimatê. Pêxember aleyhî selatu weselam va hedîsana gişkî me re dibêjin, pê eclî wê em zanibin. Pêxember aleyhî selatu weselam heta hedîseke dinê men tetahhere fî beytî, dibê kî mala xwe desmiya xwe hilanî û derket here malê Xwedê Teala mineytî nimî. Dibê gaveke wî gunakî af dike, gaveke wî derecake wî li cem Xwedê Teala radike. Îhdahuma tehuttu xetî'e we uxra terfe'u derece, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Gavek rada guneh af bû, yeke dinê mertebeyê te li cem Xwedê Teala rabû gelê misilman. Gi xêr û bereket. Gunê me pir in. Va emelana Pêxember aleyhî selatu weselam me rê pê gunê me afike gelê misilmanan Xwedê Teala. Gelê misilmanan emelê sisiya jî ku Pêxember aleyhî selatu weselam me rê întizaru selatî ba'de sela. Tu wextî ketî nimî, wextî ketî camê malê Xwedê Teala tu li hîvî nimî bûyî, ecrî nimî ji te re yazmîş dibe gelê misilmanan. Sewabê nimê ji te re yazmîş dibe ke eno tu nimê dikî. Fedlê nimê, ecrê nimê, sewabê nimê çiqas e? Wextê tu hatî ketî malê Xwedê Teala ji te re yazmîş dibe gelê misilman. Însan lazim kete malê Xwedê Teala ecele neke. Binê masî avê da be. Rehetiya xwe bibîne, nefsê xwe mirtah bibe. Va mala Xwedê Teala ne ecr e. Giş te re yazmîş dibe. Heta dibe sehabiyekî cem Pêxember aleyhî selatu weselam û em got em cem Pêxember bûn. Miletkî nimiya xwe kir gî raketin. Got em tenê hêvê Pêxember aleyhî selatu weselam man. Got em rabin nimê bikin. Got Pêxember aleyhî selatu weselam behdî sinetê xwe qedand. Zîvire Got hûn vî zemanê gî rûniştî, vê wextê ku hûn li hêviyê nimê cumatê ne, Xwedê Teala li ecrî nimê ji wan re yazmîş dike. Ecele mekin. Emelê ku însan bike ku Xwedê Teala gunê însên af bike, Pêxember rê revana me kirî, fe însan lazim, gerek e, haca îbadetê xwe hebe, emelê xweş bike ku Xwedê Teala pê gunê me gî af bike.